Tu zimanê nikarê kêfa cana ya 9 salî bîne ziman cana kere gotaniha bê tenê zimanê destnîşanê ji dayika xwe fêr bûbû. Ya got ew bixwe ji Googleê fêrî vî zimanî bû. Niha ji mamostayê vî zimanî fêr dibe. Spas bo saziya Amerîkî ya xêrxwaz bo bihîstinê û projeya wê ker giyana gerdûnê ne. Me dest bi anîna kerestên alîkariya bihîstinê û zimanê destnîşankirinê ji bo zarokên penaber kir. Em bi xêratina zarokan tev dikin. Piraniya zarokan Sûrî ne. Hên zarok hene ku ew kar bûne ji ber şerê Sûrî. Li kêleka hinekên zikmakî û kêşeyên din. Hin ji zarokan ne bi temamî kirin. Lê ziyaneke mezin gihîştiye bihîstina wan ji ber dengê mûşikan û bombeyan. Mîna aya keça 6 salî. Lê niha ew dikare pêwendiya dayika xwe re bike ya got çûye Almanya bo alîkariya zarokê xwe bike û wan bîne baxwe. Keç salek û dû mehê bû, dê dema êrişa asmanî li ser mala me bû. Bavê wê hat kuştin, lê ew û dayîk û birayê xwe rizgar bûn. Spas ji Xwedê re. Lêvir li Libnanê me nas kir ku ew nema baş dibihîse. Ev lêkolîn asayîne ji bo zarokên ker, lê dibe got ew derîkî mezin li ber zarokên ker li cîhanê veke û alîkariya wan bike. Ev cara yekê ye ku kesek dizane be ez çi dixwazim ku tuxtora canê guhdanî bi kesayetiyê wê dike ku ev pêtir bibihîse. Ev tîm vegeriya Amerîka lê ekser xwe amade dikin bo gerek din û alîkarî dane hevdû ji bo zarokên ker dê kampên penaberiyê de li Libnanê.